Bi rastî em weka dayikê di Şingalê em îro li vê derê hadir bûne, derê Gêlî ez bîjim. Em li vê derê hadir bûne weka ji ber bi rastî jî ji ber her tiştî serokatî his ji keskayê tê dikir, ji darê dikir yanî xwezayê zîde bika yanî serokatî his ji vê vî tiştî dikir. Ji ber vê yekê jî her sal vî çaxî em tên dara çînin. Ji ber serokatî his ji darê kiriye. Weka dayikê dê Şingalê em bijin her tiştî yanî li serokatî xwe derkevin ji ber wê yekê em mesen giringê dina keskayê darê biçînin baxça zehf bikin li Şingalê de ji ber wê yekê em her sal vî çaxî tên dara çînin. Bi rastî hima ez bijim heta nuha tiştê me yî herî pîroztir em bijin çarşema serê salê. Rojbûna serokatî jî yanî li keva vê mehê de çarî Nîsanê. Em rojbûna serokatî bi rastî em bijin rojbûna serokatî li hemû gelê bin dest pîrozî dikin û berê li serokatî jî pîrozî dikin rojbûna wî. Em dibîjin mesen rojbûna serokatî ne yanî bes yanî bijin rojbûna serokatî bi tenê ye. Em bijin rojbûna hemû gelê bin dest e. Hebûna dayikê ye, rojbûna serokatî hebûna dayikê ye. Ji ber vî tiştî em bijin yanî mesen rojbûna serokatî em tiştekî gelekî pîroz li ba xwe dibînin. Li sê mehê em dara çînin keskayê çînin, li çarî mehê jî em heflê çê dikin. Bes bi rastî tiştêk em bîjin yanî hema ez bîjim em nêzîkî rojbûna serokapo bûne hêrişê de Erdogan hêrişî ser xelkê Şingalê dike, ser sivîla û belengaza dike yanî ew sivîlê belengazî ke li axa xwe de jiyan dike. Ti silah hilnegirtin neçûye deriyê dijminekî. Em wî tiştî şermezar dikin û min dibîjin her em gavekê paş de navîjin her xelkê Şingalê wê bi serketî bê taybet jinê dê Êzidî. Gelê Karsê dara çînin her sal vî çaxî çarî Nîsanên dara çînin û çarî Nîsanên miletê me Êzidî hemû pîrozî dikin. Taybet xelkê Şingalê û rozbûna serok jî ez pîrozî dikim. Gelek kêfxweşin vê rojê min Şingal de pîrozî dikim û serkeftin. Îro em jî weka tajê em li vê derê hadirin. Ez ji ber çarê Nîsanê rojbûna serokatî tevayî mileta hemûka pîrozî dikim. Em jî we hatîne vê derê em dara biçînin yanî dar manika jiyanika nûbûn ava bike. Em rojbûna serokatî rojbûnika pîroz ji xwe re dibînin. Êrîşê dewleta dijmin çendî bin ser me em Tirka vî fikrî û felsefê Serok Apo em nadin. Çi xwe bêjin bila bêjin em Tirka vî fikr û felsefî nadin. Dijmin çi bixwaze em jî weka miletê Êzidî em jî meqabilî wan wê sekinin em ê diddî wan sekinin em nahêlin êrîşên wan bên ser Şingalê. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Serok Apo, bijî Serok Apo. Derketina Zerdeşte keske sor û tîrêje İbrahîmê hemdeme.